Pisyarê ji Ummu Selemê hate kirin, gotê, Jinik, çi bikete ber xwe ji cilkî bo nivêjê? Ummu Selemê Xwedê jê razî bît gotê, Dersûkê û her wisa cildaşeyê yan ji hev qeda binî ya cil ya cilkî û heta hind yê dirêj bît, heta ku nîveka pêtwê jî veşêrît. Yanî hind yê dirêj bît. Îmam Şafîî Xwedê jê razî bît dibêjtin wacibe ser jinkê di nivêjê de hemî leşê xwe veşêrît. Bi tenê destê wê heta girêçke nebin û wecihê wê. Arasa Abdullah Kurê Umerî Xwedê jê razî bît dibêjit Pêxemberî aleyhî selat we selam got, Men cerre thewbehu xuyela lem yenzurillâhu ileyhi yewmel qiyameh. Her kesekê cilkê xwe bidî xwe re bixişînî ji mezinatî, Rebbil Alemîn Ezze we Celle bi çave rehmê roja qiyametê nesehke te hevî mirovê henê. Umm Seleme Xwedê jê razî bît gote ya Resulallah pa jinik çi biken, eb dehmenê xwe çi lê biken? Pêxemberî aleyhî selatû weselam gote bixusekê bila bi deng pêt xwe de bêxin. Û gavê Umm Selemeyê gote îzen pêt we dê derkevin. Pêxemberî aleyhî selatû weselam gote bila gezekê dirêj biken. Bo hindê heta ku pêt we nederkevin nexasime et nivêjê de. Îzen ya fere ser jinkê ya hişyar bîtin el endamet leşê xwe. Ew tiştî bo hatiye diyar kirin bi tenê eve ye destê wê diyar bin û arasa we cihê wê. Emma ew pêt xwe derbixît yan jî pîçeka pirça wê derkevît bila ew bizanît gelekî zana li wê biwarê ne pêt jinkê derkevin nivêja wê betal dibît. Eger xwe em nebêjin betal jî dibît pêtiviye ew bizanît kêmasiyê têxîte nivêja evê jinka henê. Lewma pêtiviye ew gelekî hişyar bî li hindê ku endamê di leşê jinkê çi ne derkevin bi tenê destê wê nebin û her wisa çavê wê yanî wecihê wê tê nebît.